Berya bidayîbûna Agiribesta li Rojavayê Kurdistanê li vûtevgereke dîplomasî tê encam dan. Nexasim navbera wilatin gerentor di çarçoveya esîtana de. Tirkiye jî gefa berdewamkirineke tund ji bo operasyona xwe ya leşkerî dide. Eger xalên rêkeftina wê bi Amerîkayê re di dema Agiribestê de neyên bicîkirin. Roja 22 vê mehê, Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi niyaza seredana Rûsyê bike. An ku ew yek di heman rûja bidawî hatina dema destnîşankirî ya Agiribestê de tê. Erdogan jî ragihand bû ku ew ê li sûcî bi hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin re aliyê girêdayî bi Rûsya û rejîma Esed re derbarê navçeya aram gengeşe bike. Li alîkî din Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê Mewlûd Çavuşoğlu bi hevşanê xwe yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf re di peywendiyeke telefûnî de rewş û pêşhatiyên niha li Sûriyê gengeşe kirin. Di daxuyaniyeke Wizareta Derve ya Îranê de hatiye ku di peywendiya Oğlu û Zarîf de rewşa Bakurê Sûriye û pêşhateyên herêmê hatine gengeşe kirin. Her divê çarçoveyê de îro Wezîrê Berevaniyê Amerîkayê Mark Esper gereke civînan li Rojhilata Navîn derbarê dawiyên pêşhate li dar dixe. Esper di daxuyaniyekê de ragihand bû ku ew ê berê xwe bide Rojhilata Navîn da ku seredana hêz û hevparên navdewletî bike û dawiyên pêşhatên giring li navçeyê de gengeşe bike. Her wiha wê berê xwe bide civîna NATOyê li Brukselê da ku hejmarek babetan di wê civînê de jî gengeşe bike û got ew bi niyaz e bi hevşanê xwe yê Tirkiyê re û hevşanên din li Brukselê ji bo bihêzkirina girintiya çareseriya siyasî ya berdewamane ji bo rewşa Sûriyê bicive. Roja pênşema borî Tirkiye û Amerîka li ser agiribesteke 120 di mijmêr li Rojavayê Kurdistanê li hev kirin ku di beramber de divê hêzên Sûriyaya Dîmokratîk bi kurahiya 32 kîlometreyan ji sînorê Tirkiyê dûr bikevin.